Êvara xweş be hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di rêya weşana me ya zindî re li me temaşe dikin. Xelekeke nû ji şoreşên Kurda li gel min ez Xalis Misewer im dest pê dibe. Careke din xeleka me ya vê hefteyê em ê behsa şoreşa Şêx Ubeydullahê Nehrî bikin. Bi hêvî min ku hûn sûdê ji hûrguliyên vê şoreşê wergirin. Em ê bêjin Şêx Ubeydullah kî ye? Şêx Ubeydullah bi rastî me'l esef em Kurd qedrê xelkê xwe nî şoreşgêr û ê netewa xwe miqate bûne di dîrokê de û ji bo Kurda şer kirine em gelekî me guh nadin wana. Îro em ê gelekî guh bidin Şêx Ubeydullah Nehrî. Şêxekî pir mezin e. Terîqa Neqşibendî de. Terîqa Neqşibendî hûn zanin li Tirkiye, li Kurdistanê û li Îranê û li Iraqê bela bûye. Ev terîqe kî kî ewilî birêve dibir? Birayê Şêx, hinek birayê apî bes birayê Şêx navî Salih bû. Ew şêxê terîqê bû li ku? Li Cezîra Bota. Cezîra Bota şêxê terîqê bû. Piştî ew wefat kir dor deh sala bêtir ma şêxê terîqê. Şêx Ubeydullah ew terîqe ji dest girt û bi kar anî û gelekî xurt kir. Ew terîqe hemû kesî xwe li dorê da hev, misilman û nemisilman. Şêx Ubeydullah li kuy de bû? Li Cezîra Bota bû. Gava şoreşa Bedirxan Paşa gava me dît xeleka dide. Şikest rabûn malbata wî ji wê de bar kirin. Çûn kuy de? Çûn nêzî hidûdê sînorê Îranê bi alî rojhilat de çûn gundekî navê Nehrî bû. Nehrî ji bo wilo jê re dibêjin Ubeydullahê Şêx Ubeydullahê Nehrî. Nehrî gundê wî li wî gundî mabû. Hengî adil bû, Hengî zane bû, hengî dîndar bû, hengî wekhevî dikir nav xelkê de, hetanî bi Ereba, Êzîdiya, Ermeniya, Aşûriya, Kurda gişa xwe lê girt. Heqê kesî nedixwar. Hengî adil bû. Yanî gava heqî diket wê meselê de, guh nedayê tu Kurd î, tu Ermenî yî, tu kî yî, aliyê heqê digirt. Di vir de Şêx Ubeydullah karîbû xwe têxe Dilê her kesî di. Her kesî jê hez kir. Gelekî jê hez kirin. Hetanî inu dibêjin ne kurd jî ereb, ew xwe kurd e. Ereb gava li hespa xwe bûn, li layiqî Şêx Ubeydullah dibûn, ji hespa xwe dadiketin û destê xwe datanîn ser hev û berê xwe hewlê jê diguhertin û pêr dipeyivîn îhtiramin jê re. Wecihê xwe nedikirin wecihê wî de. Hiqê jî bi qedr bû cem xelkê. Heta dewleta Osmanlî, dewleta Îranî, şahê Îranê qedr jî pir digirt. Heta eno jinek ji aîla wî hevjîna şahekî Îranê bû. Şahê Îranê Abbas Mîrza bû gerek navî. Yek ji mala Nehrî hevjîna wî bû. Yanî no çiqa bi deng bû. Hinek dibêjin ecnebî dibêjin dibê ez çûme cem Ubeydullah Nehrî û cihê wî min dîtiye çawa karî hukum bike ji dewleta Osmanlî bêtir hukum dike li xelkê hengî jêr mutî'in ji sultanê Osmanlî bihêztir e. Şêx Ubeydullah gelekî bihêz e. Di çima bihêz e? Ew wî heqî nas kir û ê miletê wî jî ew heqî dan pêş û bi wê heqê ew nas kirin. Ubeydullah dît wilo gelekî zîrek bû, gelekî welatparêz bû. Dîn û dinya xwe pev re dimeşand. Ne hema dîndar tenê bû. Dîndar bû heta dawî. Bi dînê xwe ve gelekî micûl bû, dînê xwe xweşik edalet dimeşand, eyn îslama heqîqî bû û û dinya xwe jî xweşik dimeşand. Çilo xweşik dimeşand? Nerî got ku miletê wî kurd bin dest e, eynî wek Bedirxan milet çawa dewleta Osmanlî û Îranê ji valî û ji valî teda lê dikin. Nahêlim zimanê xwe bixwînin, nahêlim bibin dewlet, nahêlin azadiya xwe bistînin. Şêx Ubeydullah got ez vêna qebûl nakim eyn temamen wek Bedirxan. Ez vê bindestiyê ji miletê xwe re û ji hemû miletên herêmê ez qebûl nakim. Ne Kurd tenê bindest bûn, hemû miletê herêmê bindest bûn. Ne Tirk û Îranî bûn, giş bindest bûn. Aşûrî, Ermenî, Kurd, Ereb, Êzîdî giş bindest bûn, gişa xwe lê girt. Got ez ê vana gişa, ez ê şoreşekê rabim, ez ê vana gişa ez ê ser bixim, ez ji bin destê van zalima derxin. Rabû çawa kir, ew jî gelekî dît gi tena xwe bi nikare şoreşekê pêş de bibe. Nikar vê şoreşê pêş de bi, got divê em yekîtiyê çêkin. Ji xwe re binerin ana tu dibêjî dîrok xwe vedigerîne. Bi rastî jî ana jî em kurd dibêjin gi em nebin yek em tiştekî nikarin ji xwe re bikin. Em nebûn yek Ubeydullah Şêx Ubeydullah karîbû miletê xwe û ew mukewînatê bi dû de karîbû bike yek. Yekîtîk çêkir. Gişa xwe lê girt, gotin em ji te re amade ne tu me bajo serê gir em ê bên. Eynd weke ya mê Muhammed de bi awî dikirin. Ew dan hev artêşek mezin çêkir. Kurd û Ereb kirin bin destê Ferhan Paşa. Ferhan Paşa kesekî Ereb û şêxekî ji şêxê Ereba bû. Gelekî qedrê Şêx Ubeydullah Nehrî digirt. Got ge em şoreş me ra kir tu bi serkêşê Kurd û Ereba tê alî min êrîş bike vana. A temam xwe bûlo gelekî û eşîr cî dan dû xwe, xwe gelekî girt. Rabû ev Ebêdullah ma li bende demê wek dibêjin bende zirûfa. Ew û dewleta Osmanlî gelekî dost Siltan Ebdilhemîd gelekî dost bûn. Nedixwest Siltan Ebdilhemîd ji siltantiyê bikeve û dixwest tim ser siltaniyê bi çima? Gelo em ê bipirsin jî çima gava şoreşa Bedirxan rabû ew li li Cezîra Bota bû, li wir bû. Çima nebû alîkar bi bi Bedirxan re? Çima ji pêr nebû alîkar? Rexmê ino destek dayê. Teyîd kir ku em bi te re û tu rast dişixule ema em em muşarekê nakin bi şer bi Siltan Ebdilhemîd re çima ku hêviya me gelekey di Siltan de gi heqê me Kurda vê mukewînata bide me xuyayê Siltan çi dike destûra çê dike jêr bê meşrûtiyê tiştên demokratî çê dikar pêk bîne hêviyayê ev bû hek Xapandin wek çilo bû tiştexilî Siltan û Kurd heqê wan heye û Kurd niza çilo tiştin wilo digotin. Evîna got ez Alî Bedirxan Siltan xim wa Siltan xist em tirsin Eyranê Rûs destê xwe bidin hevdû bên me dîsa wê ew ê me hilînin. Bera Siltan hebe û bera Bedirxan jî şerê xwe bike. Rabû Bedirxan şikest ew Siltan gelekî Siltan Ebdulhemîd gelekî dost bûn. Siltan jî gelekî îtîmada xwe avêt ser Şêx Ubeydullah karibe ji van misilmana bide hev ew gayeta wî tiştekî dibû. Van misilmana bide hev û dijî Ermeniya bi kar bîne. Şêx Ubeydullah got na. Ermenî jî zarokê min in, Ermenî jî miletê min e, her kes miletê min ez şer bi kesî re nakim. Wilo jî tevlo jî Siltan jê razî bû nexeme got ez şerê Ermeniya nakim. Ermeniya xwe gelekî lê girt. Cêşa xwe, artêşa xwe kir du cî. Beriya şoreşê artêşa xwe kir du cî. Sîlah gelek ji xwe re anî. Dostanî gelekî çêkir şan ji Rûsya re. Ji Rûsya re got, got tê alîkar bin me re hinekî. Ma'al esef Rûsya ew rîsalak ew jê rişannameyek ji Rûsya rişand got em dixwazin Tu bibe alîkar me re, em pişkî bêtir bi hêz bibin em ê şoreşê çêkin. Dijî dewleta Îranê û dû re ana ne lazim e a olî dewleta Îranê dû re kiribû dilê xwe digin û gil Îranê necihî wê bê dewleta Osmanlî jî wê li wir jî wê xwe azad bike. Maalesef dewleta Rûs bi rengekî nebaş lê vegerand. Got em nikarin te re alîkar bin û em alî te nakin û bercwendiyê me bi van dewleta re hene, Îranê û Rû Osmanlî ji me bê em ê em ê te bişkînin. Em ti carî alî te nakin wilo bi eşkayî. Gelekî nexweş bû bi şêx ev tiştaya wilo xwe dîtin in û karin we bişkînin. Şêx Ubeydullah rabû. kir dilê xwe dikin û hêza xwe gelkî xurtir bikin. Ew eşaîrê ereba, ê kurda, axê wan û giş dan hev, heta yek jê hebû jê digot Hemze Axa. Gelekî bi Şêx Ubeydullah bi girêdayî bû, mêrxasek bû. Ke cêşa xwe, artêşa xwe kir di cî. Cihek di Îranê de, Kurdistana Îranê em dibêjin Îranê de bi serkêşiya kurê xwe Seyîd Ebdulqadir Kurî bû. Got ti şerkêşiya vê cêşê bik 20,000 û eger telîmat ji te re hatin tê êrîşî Îranê bikin. Ewilê em ê dest bi Îranê bikin. Çê nabe em dest şoreşê bikin dijî du dewleta pev re. Da em ê yekî safî bikin dû re belkî em lê divegerin. Û em ê lê vegerin jî. Bes ji kurê xwe re layê xwe re got divê ti neşkê Tu jî hatî bi û tu êrîş bike û tu tiştekî bi cih bîne. Kurê wî jî Seyda Ebdilqadir gelekî mêrxas bû, gelekî cidî bû. Xuyayî tecriba di xuya kiriye. Însanê bi cediyet here karê xwe, bi ser dixe karê xwe. Bi cediyet çû meselê berî ki Şêx Ubêdullah Cêşawî Îranê êrîşî Îraniya bike, artêşa Îranê êrîşî wî kir. Êrîşî kurê kir li wê de û êrîşî Kurda kir. Hiqê şihayê wan ji şoreşê tune bû. Êrîşî Kurda kir û Kurd gelek kuştin. Çima êrîş kir? Got Kurd baca nadin. Baca yanî daraib. Got Kurd baca nadin û em ê dewlet kem pêxîra hevdû em şer dikin. Her tişt me re lazim bû Kurd nadin. Musahemê nakin heqê wan kuştine. Artêşa Îranê êrîşî Kurda kir. Gelek ji Kurda kirin. Kuştin û hinek birçîbûnê jî mirin ew kirin çemberê de. Nehiştin biherikin. Di vir de Şêx Ubêdullah ji kurê xwe re şand got êrîşî wî bik. Êrîşî artêşa Îranê bik. Ser Kurda vegerî. Rabû artêşa Kurda li Îranê a Şêx Ubêdullah, Seyid Abdulqadir êrîşî artêşa Îranê kir. Êrîş kir artêşa Îranê şkenand. Paş divekişand. Gelekî Îranî jê bi tirs çêbûn, jê tirsiyan reviyan bi dawî divekişiyan. Çûn cîhinkî di xwe xurt bikin, dîsa şer bikin. Rabû çi kirin? Vê de meşiya cêşa Kurdî, artêşa Kurdî li Îranê meşiya. Ket giya Mihabadê ji name ji ji xelkê Mihabadê re gotin alî me kin hûn Kurd in alî yanî Kurda kişa bi dilê wan bi alî şêx bikin. Ket Mihabadê bes ema çi be mişkile ji kur jê re çêbû ew pêş dide re Şêx Ubêdullah giya bajarê Ormiya. Ormiya bajarekî Kurda ye dikeve ser behra Ormiye Kurdistana Îranê. Wê de Îraniya artêşa xwe li dorê gelek xurt kiribû. Xendeq çêkiribûn, çek kiribûnê, gelek artêş dabû hev, eşîrê xwe anîbûn, ê çi bi Kurda bi ê wan bi ê wan bi girêdayî giş li wê de xwe asê kiribûn. Ubeydullah got ez ji vêna nebitirsim ez ê bi sehasanî têkevim Mihabadê, çima? Got ez zanim artêşa Îranê nikare qeşî şer bike. Çima niqeş şer bike? Got beriya ana şerekî ketî şerekî di zeîf bûyî lawaz bûyî gelkî şer kiriye. Ji şer aciz bûne artêşa wî wilo wek dibêje aciz bûn çêbûye ew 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 hêrzê wilo xurt pêr nemane ez ê têkem Ormiyê de. Artêşa xwe kişand û hat bi alî Ormiyê de. Li wê de xapandin çêbû. Li wê de gelekî tiştên nebaş çêbû. Li wê de Şêx Ubeydullah Neherî hat xapandin. Ev hêza xurt, ev ev tesmîma giin û wê wê bi ser keve, wê şoreşê bi ser xe, di vir de hat xapandin. Çawa hat xapandin? Qunsulê Îngilîzî de bi cara jî dijî me got Îngilîzî dijminê Kurda nemre yek in. Ti carî Îngilîziya nedixwest dewleta Kurda Kurda çêbi û tim jî dijî Kurda bûn, dijî şoreşê Kurda bûn. Di vir de jî Îranê şand ji qunsulê Îngilîz re li wir li Ormiye got te ji bi Sultanê Osmanlî re biştexile ew û Ubeydullah dostaniya wan heye. Bera bişîn ji Ubeydullah 24 saeta xwe rakir nekeve Ormiye de. Çima? Ku xiristiyanî gelek lê hene, mesîhî û jin û zarok gelek tê hene. Wilo xelkê gelek in. 24 saeta de em ê vala bikin. Em ê zaroka bikişînin, jina jî derxin, xiristiyana jî derxin û ê çaxê Ubeydullah dikeve kû de dibere têkeve. Zikak dimînin. Xapandin e. Qunsulê Îngilîzî bi wan re mutefeq bû. Ew jî zanî wî xapandin e. Rabû Sultanê Osmanlî bi Şêx Ubeydullah re ştexilî got Şêx, şêxê me 24 saeta xwe rakir nekev Ormiyê de. Şêx Ubeydullah ma sekinî çilo çi jî kirin Îranê textorkê Şêx Ubeydullah taybet hebû. Textorekî wî Aşûrî bû, bi eslê xwe Aşûrî bû, navî Dektor Koçeran bû. Dektor Koçeran ew pir hij textorê xwe dikir û textorê wî jî hij jê dikirê. Şandin ji textor Koçeran re Îraniya şand jê re got ya xîşte hez dike ji bo Xwedê tu jî bê jê re bê nekev Ormiya 24 saeta tenê wî bisekinî û dûra hûn dikevînî bera. Koçeran jî ji şêx re got, got şêx ez hêvîdar im tu êrîşa xwe bisekinînî 24 saeta wilo dibêjin dibê xiristiyan hene, zarok û jin hene em ê wan derxin û çawa orim ya tu dikevê tu nakevê ji te bê têkevê ji me bê em ê şerê xwe bikin. Artêşa me jî dora Ormiya heye. Ê rabû Şêx Ubeydullah Xuyayê însaniya wî pir bû. Got madem wilo yê xiristiyan û jin û zarok tê de ne, ya bo 24 saeta sîraha bistînin, dakevin ji hespê xwe dakevin ji silahê xwe deynin 24 saet em ê taban ne derbkêr xwe danîn erdê, harisê xwe danîn, xindeqê wî hebûn, ketin xindeqa di hesabê Êrîşa Îraniya kir nik nekir bes ne bi cêşa xwe gişî bi hinekî. 24 saetan sekinî di wê navê re Îranê çi kir? Artêşa xwe ji hemû derê danî da hev. Ji hemû bajara Îranê cêşa xwe anî Ormiye. Li Ormiye bi dizî te hay şêx bî wê şexê ew sîlahê xurt tune bûn teqeniyê xurt şêx bine rewa tîni bi dizî tanîn erdê rû newala rû çîka û şêrê li wê de xwe kom kirin cêşek artêşek mezin Îraniya da hev. 24 saet neqediyan êrîşî Ubeydullah kirin. Ah, a di vir de hat xapandin. Êrîşî Şêx Ubeydullah kirin. Şêx Ubeydullah li ber xwe da. Vir di wir dikir nekir xwe îstîraha bû, xwe navber bû êrîş êrtêşa Îranê Ubeydullah Şêx Ubeydullah şikenand. Şêx Ubeydullah şikenand û Şêx Ubeydullah bi alî bakur dihat. Hat cê xwe nehirî. Ket dewleta Osmanlî de. Wana Îranê giş Şêx Ubeydullah stend. Ema derbasî Tirkiye nebûn. Di wir de ket ket cê xwe nehirî. Di wir de jî got belkî vê de ne asê ye. Çû ket kelehekê cêr dibêt keleha Oramar. Oramar li bakur li wê de yî li bakur e. Ket keleha Oramar têd asê bû. Îranê şand ji dewleta Osmanlî re got divê tu wîna înha bike. Tu wî ji holê rake. Tu wî ji wir rake. Şêx Ubeydullah tune bike. Em vê ji te dixwazin. Wela na ma te wî nexweş bibe. Sultanê Osmanlî jî nedixwest ki Ubeydullah ji wir rake. Rabû çi kir? Îngilîzî jî lê elimandin. Ji Îngilîziya re got Sultan re bêjin wî bihedidînin. Û ew nikare ji wir bê na bêj Ubeydullah ji wir derx. Ji wê de derx nîzîkî sînorê me derx û êrîşa wî bikin. Ê we kuşt, ê we hişt. Rabû Îngilîzî jî bi bi Sultan re ştexilîn. Got divê tu êrîşî Şêx Ubeydullah bike. Li wir xwe hazir dike şoreşek divêxe. Bi rastî jî Şêx Ubeydullah got em erê cîkê şikestin bes di vir de em ê hesabê xwe şoreşek de bikin. Vê niqlê em ê dijî dewleta Osmanlî kar bikin. Em ê êrîşî dewleta Osmanlî bikin. Dîsa xwe da hev li wê de dewleta Osmanlî cêşek mezin da hev. Feyaliq dibêjim û keta ebû nizam çi û dan hev cêşek mezin û çû êrîşî Şêx Ubeydullah kir. Îngilîziya û icbar kir. Yani ji Îngilîziya tirşan Îngilîziya wê de giş hukm dikir. Êrîşî Şêx Ubeydullah kir. Ubeydullah şerê xwe kir di keleha Oramar de. Ana ew keleha heye. Şerê xwe gelekî kir. Û tiştek di vir de çêbû gava a Îranê di eva ew jî sebebek bû û a li vir li bakur jî tesîra wî hebû. Yekî şêxê Kurd xutba înê da got em şoreşa me dijî Şîe yê. A di vir de wî jî xera kir. Tu çiro dijî Şîe? Şîe di nav cêşa artêşa şêx de ne. Te got em dijî Şîe ne, Kurd jî Şîe hene û Şîe jî Îranî Şîe hene di nav cêşa şêx de ne. Gişa xwe nexweş anî, got çênabe tu dijî Şîe yê. Gelek ji wan vegeriyan malê. Evî şêxî gelekî bêaqilî çû xutba xwe da. Di vir de jî cêşa artêşa Melle Şêx Şêx Ubeydullah gelekî lawaz kir. Tê çilo yanî gerek tu bi aqil be. Tê çilo dijî Şîeyê. Ne dijî Şîeyê. Dijî dewleta Îranê ke dewlet. Ew hatî hiqûqê mafê Şîe jî xelas kir. Şîê Kurd, Lorî meselen giş Şîe ne, Kurd in gelek in. 5-6 milyon, 7 milyon li Îranê hene û li Iraqê jî wilo tu çilo dêm dijî Şîe ne. Di vir de Şêx nema karîbû berxwedanê bike, teslîmî hikûmeta Osmanlî bû. Xwe ra destê hikûmeta Osmanlî kir. Hikûmeta Osmanlî teban ne dijmin didît ji xwe re Şêx Ebedullah zor lê kir, Îngilîz zor lê kirin rabûn Şêx birin birin cem xwe nav artêşa xwe birin Stenbolê birin ku rabû Şêx jêr got ez narim ti dera ez divê ez ê herim Mekkê. Meka Mukerrem ez herim cê Resûlullah li wê de wefat kiriye ez jî dixwazim ez herim wê de. Di wê rabû dewleta Osmanlî berê jê re gotibû tê her bajarekî ji ê Siûdiyê negotibû her Mekkê. Ewî got ku madem hûn min nefî bikin bajarekî ji ê Siûdiyê Ez ê herim Mekkê. Bajarê Resûlullah û li wê de ez bimirim jî yanî wê de jî ez ê nêzîkî van Resûlullah û eshabî yî bim. Dir de gava şikest şoreşa wî li Îranê dibê yekî walî waliyê bajarekî bû emir da ku hûn Kurda li ku bibînin wan bikujin. Serê wan jêkin. Gelek Kurd kuştin. Tîmûr Xan hebû. Serokê eşîra Celaliya bû. Tîmûr Xan jî bi Şêx Ubeydullah re xayîn ket. Ew wî bi xwe berî Osmanî êrîş bikin wî êrîşî Şêx kir. Wî êrîşî Şêx kir cêşa wî lawaz kir û zora Şêx bir. Eşîrayê mezin bû. Tîmûr Xan ji xwe re binêre xiyanet çawa ye. Got tu çima êrîşî Kurda bike? Wî tu Kurd e. Ka çora çawa tê wilo? Yanî êrîş kir cêşa lewaz bû nema karîbû şerê Osmaniya bike. Hemze Axa mêrxas bû. Ew jî serokê eşîra Kurd bû. Kir û nekirin ne Osmaniya û ne Îraniya ki teslîm bi teslîm nebû. Asê bû şerê xwe kir. Rabû zora wî çû. Ew girtin Îraniya ew girt. Teslîmî Îraniya kirin çilo kirin ew girtin Şahê Îranê serî wî jê kir. Serî wî bi kîrê jê kir. Ji xwe re heq da wilo bimînin. Heq da ser Kurda enî misilman in evan e. Dibê em misilman in û em xelîfê misilmanan e û ez nizam ê şîa me û tu ê sunne yî niza çilo yanî ji Xwedê ditirsin. Ji Xwedê ditirsin û misilmana şer jê dikin. Dêmeke divê em jî ana jî zanibin Ê gitê di bin sîka dîn de bi, di bin sîka netewperestiyê de bi çi de bi, bê bi em wela em em tên Kurda ji bo in û înfîsalê bi çawa bikin na. Ser Kurda haqedin Kurdek li ku bi wê wî bikujin. Ev tiştê di dîn ma dîn ne di bala wan de ne. Dixwazin Kurda ji holê rakin welatê Kurda tevzîv û zêr e ji xwe re bihêlin. Dibêjin ev Kurdana nexercin. Ev welat ê wan be, divê em wana ji binî rakin bikujin, em ê îca erdê wan perce bikin. Ne ma nekarin şoreşa rabin û ne tiştekî bikin. Rabû di vir de Şêx ma hinekî cem artêşa Osmanliya mufawedat û danûstendin di nav wan çêbû. Şêx ne bi dilî bû ki ji nav ji Kurdistanê derkeve. Ji Kurdistanê derkeve miletî ma bin dest. Ma tim tehda bikin û ew jî çû wê here xerîbiyê wê li wê de bimire. Yanî tişt bi ser nexist, miletê xwe da kuştin, şer kir, gelek hatin kuştin, tiştek qezenc nekir, ne bi dilî bû derkeve. Bes ema nerî çawa rast û çep avêt, dî ki mecbûr e, mecal tune dewleta Osmanlî wî îcbar dike, dibêje divê tu derkevî ji vê de. Tê derkeve bo şoreşek di te raneke te tebte rûnanê û ne ke no ez ji te aciz jê ne aciz bi got dişînin ser min dibê tu wîna ranekê ji vê de em ê bên em ê em ê em ê şer bikin em ê têkevin erda we de û em ê niza çilo belkî min jî hilînin divê tu rûnê heyra em ê te bişînin Mekkê rabû Şêx Ubeydullah xwe dihev û xwe hazir dikû zarokê xwe û wilo gişî wê here Mekkê. Şandin Mekkê. Emrî wî 52 sal bû. Hê xort bû. Li Mekkê emrî 52 sal bû. Ji nifşkê di Şêx Ubeydullah mir. Çawa mir? Kes nizane çawa mir. Kuştin ji erdanê. Çilo kirin jê? Şêx Em dibêjin kuştin ji Erdanê li wê de kê ji wan a wilo kir dewleta Osmanlî Îranî şêx li wê de wefat kir û heta ana jî tirba wî li wê de ye cê pîroz ew wî dixwest cê pîroz be û Belê guhdar û bînerên xweşewîst Li vir li vir em gihan dawiya vê xelekê ta xelekeke din û şoreşeke dîtir di xêr û xweşiyê de bimînin.